Bo mawê du heyvan e hêlên înternetê lawaz bûyne. Yanî heta em telefonekê bo êkî dikeyn gelek wextî dikêşît. Ev xelkê hejar ê ku dibêjin yê kartê dixwe dikirin û yê kartê dikene li ber telefonê dixwe. Gelek gelek lawaz e heta em telefonekê dikeyn. Karta lawazî an dibêjin mifayî wekû pêdivî jê wernagirîtin. Ev e bo mawê nîv demjimêrê ye. Ez hewla dam ku peywendiyekê bikim lê ji ber lawaziya hêlên înternetê li sinorê qeza Amêdiyê ev peywendiye nayê te encamdan. Ajansa Xanî dîvçûneka vî babetî ket Buş li sinorê qeza Amêdiyê ye bo mawê du heyvan e. Hêlên înternetê lawaz bûyne digel me bîner bin. Zor spas bo hewe. Bi rastî mayekî dirêj e ev hêla înternetê û şebekatê dî zor next xweş in. Nizanim egerê divê çi ne. Mayeke xelkî pê bêzar bûye ve ev xelkê hejar ê ku dibêjin yê kartê dixwe dikirin û yê kartê dikene li ber telefonê dixwe. Şebeke li gelek ciha bê serûber e. Hêvîdar in ji layanê peywendîdar rêgeçareyekê bibînin bo evê ku dibêjin hêla înternetê bê çeya Kurek û şebekîya tê dîbin. Rastî ev e nêzîkî nêzîkî du heyvan e. Em bînîn hêlêt me yêt înternetê û yêt telefonê kurekî gelek û gelek yêt bêserûber bûyn. Yanî heta em telefonekê bo êkî dikeyn gelek wextî dikêşît. Gelek cara dibêjî derewey baz neye yan hosa ye yan hosa ye wernagirîtin. Piştî hingî debî te êvorî te hindî şinî telefon kir bro te telefon kir bû xêr bû bro wilo bi spêdê kir bû telefon min û ke nekiriye. Dîtina min nakeme keş û hewa. Ez dibêjim bircîtana dikê min û sêlêtana zeîf in tiştek heye ka mijar ew meselê endazyarî ne ew zaneve. Yanî wa bizanim eger ew li vê re borcekî zêde kirine ve defa deqe xir baştir lê hête ve bi dîtina min. Çimkî Dîfê çendî ez xerîcê IT'yê me qismê şebekatê înternetê û burca da. Ev menteqe ya bê burc e yanî gelek lewaziyat ser vê menteqê xirê heye û ev menteqe me ya Amêdiyê hemî. Em daxwazê ji xasatan korekî dikeyn neve em hez keyn li vê menteqê bo me burcekî zêde kete ve da pitir xizmeta xelkê. Gelek cara yanî tu dê di gaveka pêdivî re yanî hewldeyt wê gavê de nabîtin yanî yan ya lawaza dihê tu çîtin haletê hebû bi taybet li Şêladizê meselen çend cara min bi xwe Yanî telefonê dikirîn û li ber dest nebûye. Piştî hingî min gotiye kesê beramber yanî gotiye telefona min a vekirî bû nehatiye girtin. Yanî ev arîşeyek ya li deverê peyda bûye û me hêviya çare bû bête dîtin. Dengê me yê gel dengê xelkê me bo vê lawaziya eva nûke di vê fetrê de ne ev hêlê di peywendiya ketîne tê de û teb'an hewlê me yê mezin e bi rêka wezaretê û rêveberiya me li gel kompaniyê evê vî barî de şûl dikin bo çareserkirina vê Orîşe û piştî ev aloziyê leşkerî hatine vê menteqê ev orîşe ya li seranserî qeza Amêdiyê hatiye berçav û înşallah dê di zîtirîn wext çareser bibe.